İstanbul ya Kurdistan 24 Slav binerin heja az Ercan'da ligel hevkari ve Cesim İlhan bi bername hevpeyvineke taybet lepeşberi vene meyvane bername ya meci Serok Veziri Beriye Türkiye'ye o Serok Partiya gışti Serok Partiya dahatu Profesör Doktor Brez Ahmet Davutoğlu'ya Pırsakur bir seride rudan u meseleyin gringen lav siyasiye Türkiye'ye o politikaya dervaya Türkiye'ye emelgel Brez Davutoğlu bağıbın u emjere bejin tıbkhayrati Brez Davutoğlu hum bkhayratın bernameye me. Hoş bulduk, çok teşekkür ederim. Silahı İbrahim'in havleri sersera serçevre. Efendim şimdi Di rojeva Tirkiye'ye de yek ji mijarên tê nîqaşkirin nîqaşên li ser destûreke nû ye. Serokkomarê Tirkiye'ye Recep Tayyip Erdoğan di meha Sibatê de ji bo çêkirina destûreke nû bang li partiyên siyasî kiribû, beriya çend rojan Serokê MHP Dewlet Bahçeli ragihand, wan ji bo destûra nû wek pêşniyaz sed xal yanî sed madde amade kirine. Derbarê destûra nû de hûn bi çi awayî nêzîkî helwesta AK Parti û MHP dibin, ji bo destûran û nexşereya partiya we çi ye? Şimdi her şeyden önce Türkiye'nin gerçekten yeni bir anayasaya ihtiyacı var. Guhertina destûra nû ku AK Parti û MHP behs dike bi temamî konjonktûrel e. Ne ji dile ji bo mijûlkirina rojevê ye. Çima ne ji dile? Çimkî ev her du partî dibêjin em pergala hikûmeta serokkomariyê rêbaz û çarçoveya destûra heştî dudan nîqaş nekin. Ji xwe bixalendin çarçoveya destûreke nû nayê çêkirin. Birêz Bahçelî dibêje bin sed xal amade kirine û eger destûreke bê çêkirin, sînorê wê destûrê ev e. Helwesta wan ne ji dil û samîmî ye. Bêguman, pêdiviya Tirkiye bi destûreke nû ya sivîl heye. Çimkî destûra niha ya serbazî ji serdema derbekaran maye ku di sala 1980 de dest dadîn ser rêveberiya welêt. Divê bi beşdariya hemû pêkhateyên ciyawaz, ên civakî û sivîl destûreke bêçêkirin. Herî dawê di 2017 de destûr hat guhertin. Lê piştî vê Tirkiye ket nava rewşeke antîdemokratîk de. Nexşereya me ya partiya pêşerojê ew e ku divê destûra nû li ser esasê maf û azadiya mirovan were amadekirin û tê de sistema parlamenteriyeke bihêz cih bigire. Bir aşamaya geldik. İktidar olursak da bu süreci mutlaka tamamlamaya kararlıyız. Evet, efendim Türkiye'de gündemde olan bir de parti ittifakları var. Di rojeva siyasiya Tirkiye'de niha mejareke dijî mijar ittifaqên li nav partiyên siyasî ne. Seroka Partiya İYİ Meral Akşenerê bo ittifaqa li gel Partiya we û Partiya Devayê peyamên pozîtîv da û got dibe ku hevkariyek çêbibe. Bersiva we bo wê çi ye? Gönderdiği yeşil ışık yaktı. Sizin cevabınız ne olacak? Biz parti kurduğumuzda Türkiye'de iki ittifak vardı yani. İki ittifak. Devir de sê qonax hene. Yek hevdîtin, ya duduyan hevkarî, ya sisiyan jî tifaq e. Ev her sê ji hev cuda ne. Li Tirkiye li gel her aliyan em dikarin her meseleyê biaxivin û hevdîtinan bikin. Ya din jî hevkarî ye. Misal, derbarê pergala sistema bihêz de li gel Birêz Meral Akşener, Birêz Kılıçdaroğlu, Birêz Babacan û Birêz Karamollaoğlu me hevdîtin pêk anîn. Yani mesele ilmek sistema parlamenterî û hin mijarên din de dibe ku hevkarî çêbibe. Li ya sisiyan yani mijara tifaqê encaq dema hilbijartin nêzik bûn em dikarin biaxivin. Bi nêzîkbûna hilbijartinan li ser rêbaza hemahengiyek çêbibe, wê demê em dikarin bi partiyan re tifaqê biaxivin. Hêj niha partiyeke xwe weke exsîrê tifaqê bibîne, encamên baş dernakevin. AK Partiya ku min beriya demekê serokatiya wê dikir, niha bûye exsîrê MHP û ketiya rewşeke xirab de. Ev yek zêdetir tesîreke nebaş li dost û birayên me yên Kurdên li Tirkiye û derveyê Tirkiye jî dike. Dostên me yên li Hewlêrê baş dizanin. Dema me Birêz Mesûd Barzanî li Diyarbekirê, Birêz Nêçîrvan Barzanî li Wanê vexwandin, wê çaxê min û Birêz Erdogan me heman siyaset dişopand. Lê îro ez di siyaseta Erdogan dinêrim û ez matmayî dimînim. Dema Erdogan gavekê diavêje difikire ku gelo Bahçelî dê çi bêje û li gorî wê gavan diavêje. Kimse onlarla görüşürüz. Sıcak baktığınız bir ittifak yok anladım. Ve bahsa esîrbûna tifaqên halî hazir kir, ev serokê berê HDP Selahaddin Demirtaş ji xeynî ittifaqa Komar û Milletê pêşniyaza tifaqeke sisiyan kir. Ji bo pêşniyaza Demirtaş hûn çi difikirin? Tifaqa ku HDP têda hebe gelo hûn jî di wê tifaqê de cî digirin yan na? HDP'nin içinde olduğu bir ittifağa ne dersiniz? Şimdi dediğim gibi bunlar
hep ancak seçim satımı haline giriyor. Meseleyin muha ancak didema helbijartin nezik dibin em dikarin zelal bikin û baxivin. Li armanca me ew e em tena serê xwe bibin desthilatdar û ji bo vê em bi rêk ketine. Di hişê min de her dem planek alternatîv heye. Lê xwe nakim exîrê wê planê. Niha armanca me ew e em bi tena serê xwe bibin desthilatdar. Gündeme gelir ama bizim hedefimiz tek başımıza iktidar olmaktır. Bunun parçası. Yakın tarihte bir seçim. Li gor we li Tirkiye ihtimala hilbijartinek pêşwaxt heye. Şu anda psikolojik olarak seçim ortamına girdiğine inanıyorum. Niha weke psikolojîk Tirkiye xwe ji bo hilbijartinan amade kiriye. Çimkî krîzeke mezin a aborî û gilî û gazincên mezin ji civatê hene û çareya wê jî hilbijartin e. Aborî, hukukî û birêvebirina saziyên Tirkiye hemî têkçûne. Ji bo vê pêwîst e hilbijartinek were kirin. Lê belê sîstema hikûmeta serokkomariyê niha erka hilbijartina pêşwext daya destê serokkomar. Bêguman serokkomar li dijî vê yekê ye û li ber xwe dide. Çimkî rîska têkçûna wî gelekî zêde ye. Rapirsiyên dawî nîşan didin ku rêja dengên desthilatê her diçe kêm dibe. Yan Baxçelî dê tifaka xwe li gel AK Partiyê têk bibe, weke tişta ku anî serê Ecevî dê bîne serê Erdogan. Yan jî dê hawar û xêrîneke mezin ji civakê derkeve ku Erdogan dê bibêje tekane rê hilbijartine. Yan jî ji bo serdemeke din jî serokkomariya xwe berdewam dike. Ku hûn dizanin herî zêde du caran dikare vî karî bike. Dikare bi hilbijartineke pêşwext vî wextî dirêj bike. Lê bi qeneeta min dawiya 2021 de îhtimala hilbijartinekê heye. Di sala 2022 de ev îhtimal gelekî zêde ye. Yani gelek zehmete ku di 2023 de hilbijartin were kirin. İstisnai bir durum olur. Gela mumkun e Baxçeli ittifaka xwe li gel AK Partiyê têk bibe. Var. Şunda ben Anadolu'yu geziyorum. Belê ev mümkün e. Niha ez li Tirkiye bajar bi bajar digerim û dibînim ku xelk gilî û gazindan ji AK Partiyê dike û AK Partî ber bi têkçûnê ve diçe û dengên MHP jî gelekî da dikevin. Rêja dengên MHP heta sedê pênc da ketiye. Ji berê kesên ku ji AK Partiyê aciz dibûn berê xwe didan MHP û rêja Ittifaka Cumhur jî nediguherî. Niha bi avakirina partiya me, kesên ji AK Partî û MHP acizin berê xwe didin partiya me. Ev jî dibe sedema kêmbûna dengên MHP. Piştî demekê, eger MHP hizir bike ku desthilata li gel AK Partiyê têk diçe, dê xwe ji AK Partiyê dûr bixe. Bu da MHP'nin oy şeyini aşağı doğru çekiyor. Yani Kürt sorunu Erdoğan dibêje pirsgirêkek wiha nîne. Hûn li ser vê dixwazin çi bibêjin? Şimdi Sayın Erdoğan için Türkiye'de hiçbir sorun yok. Li gor birêz Erdogan li Tirkiye ti pirsgirêk nîne. Ku hûn jê bipirsin pirsgirêka aborî jî nîne. Gelek mirov ji ber birçîtiyê xwe dikujin û dilê me pê diêşe. Her roj nûçeyên xwe kuştinê tên belav kirin. Ku hûn ji Erdogan bipirsin pirsgirêka hukukî jî nîne. Lê belê niha li Ewropayê welatê ku herî zêde girtî lê hene Tirkiye ye. Ev nîşaneya pirsgirêka hukukî ye. Herî zêde ji Rusya û Tirkiye ji bo dadgeha mafê mirovan a Ewropayê dosya hatin eşandin. Ku hûn ji Erdogan bipirsin, pirsa Kurd heye yan na, dê bibêje nîne. Li Rojhilat û Başûrê Rojhilatê gelek şaredarî bi qeyûman tên birêvebirin. Eger şaredarek ji kar were dûrxistin, divê ji encûmena şaredariyê kesek li şûnayê were hilbijartin. Ne qeyûm. Belê, pirsa Kurd heye. Li Tirkiyeyê pirseke mezin a azadî û demokrasiyê heye. Binêrin, îro gelek dezgehên ragihandinê li Tirkiyeyê li ser min qedexe danîne. Ev jî nîşan dide ku medya li vî welatê ne azad e. Lê Kurdistan 24 bi rastî jî di vî warî de gelek azad e û ez kirime mêvan. Hem pirsgirêkên ku ji beriya niha hatibûn çareserkirin, îro weke pirs tên pêşberî me. Ev gavên bo bikaranîna zimanê Kurdî û parastin û pêşketina nasnameya hemû kültûrên ciyawaz hatibûn avêtin, tev hatin betal kirin. Ev pirsgirêk e. Em nikarin çavê xwe li van pirsgirêkan bigirin. Sayın Erdoğan'ın ifadelerinden daha çok alandaki gerçekliğe bakmak lazım. Peki efendim çözüm meselesine dair politika... Ji bo çareserkirina meseleya Kurd nexşeriya we çi ye? Niha gelek saziyên sivîl ji bo perwerdehiya bi zimanê zikmakiyê Kurdî kampanya danê dest pêkirin. Bo daxazên perwerdehiya bi zimanê zikmakiyê Kurdî hûn çi dibêjin? Dilde eğitim talebine ne diyorsunuz? Kürtçe konusundaki her türlü kısıtlamaya karşıyım.
از لدیجی همو قدخین لسر زمان کردی ما درباره مجارا پروردهی به زمان زکماکی ده هلوستامه دیاره. ام لسر ویره بازه نکو ده ترکیه ده زمان زکماکی ده پروردهی ده کاریگر به. جغینی وی بو چاره سری ام گرنگی ددن ارکن روبرین هرمی و ام لدیجی تاین کرنا قیومانن. چمکی دانینا قیومان ربازک آنتی دموکراتیکه. جغینی گاویم بو زمان کلتور لسر ارکا روبرین هرمی پیوندین لگل کردن لدر و سینور ترکیه جی گرینگن. جبو جیانک آشتیانه بو کردن لسوری و عراق پیوسته ترکیه جی رولاخوا بلیزه. دما کو از وزیر کارن در و بوم سرک وزیر ترکیه بوم هما بجه هر مه دنابر انقره و حوله ده سردان دوالی چه ده بون. نها کاله بنیرن ددمین داویده چند سردان هات نکرن. ده سردمان من ده برز مسعود بارزانی برز نیچیروان بارزانی هر تم سردان ترکیه دکرن. جالیه مجی گلک وزیر دچون حوله و اجوکی سرک وزیر چوبوم هرما کردستانه. هری داوی کسایت پلابلند اج ترکیه چوبو و داره از بوم. پشتی کو پرسپکتیفا ترکیه کو هری هنک دور کتن چه بو. لازمه ترکیه کردن در به سیونور خواه وکی پیکاته که کووارا کنترل کرن نبینه. دوی ترکیه حولا پیکوژیان لگل کردان بده. Barışı tesis etmek mümkün olmayacak. Malumunuz 2017 yılında bir bağımsızlık referandumu gerçekleşmişti. Di sala 2017 da referandum li Herêma Kurdistanê hatû bikirin. Serokkomar û berpirsên hikûmeta Tirkiyeyê nerazî bûneke tund nîşan dabûn û hin gotinên tundên rayedarên Tirk bû sedema reaksiyonên nebaş li nav Kurdan. Hûn jî di nav hikûmetê de bûn li gorî we helwesta Tirkiye helwesteke rast bû yaxud politikayeke çawa pêwîst bû. Nasıl bir politika izlenmeliydi sizce? Ben açık söyleyeyim, söylemi son derece yanlış buldum. Bunu o zaman da söyledim. Az bizelali bibêjim, gotinên Tirkiye gelek xelat bûn. Min ev tişt ji Erdoğan û raya giştî jî gotibûn. Di vê mijarê de min û Erdoğan mewekê hev ne difikirî. Diviya bû Birêz Mesûd Barzanî û Birêz Nêçîrvan Barzanî di serî de li gel hemû rayadaran li ser meseleyê baweke berfireh guftugû bikarana û dilê tu kesê nehatibû eşandin. Di yekrêziya xaka Iraqê de pêwîst e hemû mafên Kurdan li herêmê bên dayîn û mîsûgerkirin. Ya rastî ev sînorên heyî nexwazayî ne. Peymana Sykes-Picot ev plana dagirker em ji hev qetandin. Bi vê planê Hewlêrî û Hekkarî, Musilî û Diyarbekirî, Hesekî û Mêrdînê ji hev hatin qetandin. Ez li dijî vê nexşeyê me. Di vê weke Ewropayê giringî bi sînora neyê dayîn û çûna hat hêsan bibe. Avrupa Birliği'nde olduğu gibi anlamsızlaşmalı. Kürdistan bölgesi. Biya we nepêwîst ku bo mafê diyarkirina çarenivîsa xelkê li Herêma Kurdistanê rêz bigirtin. Bütün halklar için bu zikredilebilir. Mirov dikare vî mafê ji bo hemû miletan bilêv bike. Lê divê ev di çarçoveyeke hiqûqî ya navdewletî de pêk were. Bi heman awayî li İspanyayê li Herêma Katalonyayê ragihandina serxwebûnê ji aliya Yekîtiya Ewropayê ve xelet hat dîtin. Burada da tek taraflı ilanlar Lêbelê referandum hate kirin. Katalan'da da yapıldı. Yani Li Katalonyayê jî referandum hat kirin û li vir proseyeke bû serxwebûnê derket pêş. Mesele ev e Birêz Ercan, lazim e ji bo jiyaneke birûmet بۆ کردن لە عێراق هەموو شەرت و مەرجێن پێویست وەرن بجیهانین و ji bo vê jî hewceya Tirkiye piştgiriyê bide. Biya min bi diyalog û guftugûyê Tirkiye dikare li gel Herêma Kurdistanê hemû pirsgirêkan çareser bike. Salên berê jî çi pirsgirêk hebin bi diyalogê hatin çareserkirin. Rêxistina xûvane û terorî ya Daişê dema nêzîkî Hewlêrê dibû, sê şevan em ranezan û wê demê ez wek Wezîrê Derveyê Tirkiyeyê her tim li gel Herêma Kurdistanê di pêwendiyê de bûm. Çimkî zilma li ser birayên me em tu caran qebûl nakin. Eğer Hewlêr bi aram be, em jî bi aramin. Olarak takılan tutum. Erbil huzurluysa biz huzurlu oluruz. Özetle bu. 2013 yılında yine Kürt meselesini çözümü için Di sala 2013 de ji bo çareserkirina pirsa Kurdan li Tirkiye proseya aştiyê hatî bû destpêkirin. Hûn ji vê demê di nav hikûmetê de bûn. Aliyek ji ber têkçûna rêkeftina Dolmabahçeyê hikûmetê û Erdogan tohmetbar dike. Aliyek jî ji ber destpêkirina şer û pevçûna PKK tohmetbar dike. Gelo proseya aştiyê ji ber çi têkçû? size göre yani Türkiye'de bu çözüm süreci neden bitti?
Çözüm sürecinde en aktif olarak destekleyenlerden biriydim Sayın Erdoğan. Ez bixwe her tim yek ji piştevanên sereke yê proseya aştiyê bûm. Dema ku me ev prose bi Birêz Erdoğan re birêve dibir, ez her tim di wê baweriyê de bûm û min digot divê Tirkiye hemû pirsên navxwayî di nava xwe de çareser bike. Ez hêjî di heman baweriyê de me. Divê em rûnin û biaxivin. Bi rastî birêbaza diyalogê wê demê bêyî ku alozî rû bide proseyeke ji dil dest pê kiribû. Eger em ya rast bibêjin, rêxistina terorî bixabin, wê demê sûza xwe bi cih neanî. Ango divîya bû ji adara 2013 heta hezîrana 2013 hemû endamên çekdar yên rêxistinê ji axa Tirkiye derketibana. Dê mixabin ev yek çê nebû. Ji ber ku di wê proseyê de rêxistin ji bûyerên li rûşilata naverast bandor wergirt, di wê hêviyê de bû ku dêlê Tirkiye jî karibin bi heman awayî tev bigerin. PKK wê demê proseya aştiyê ve guherand û hewl da ku wekî serhildanekê li dijî sîstema heyî bikar bîne. Piştî demekê sîstema saziyên fermî li herêmê ziyan dîtin. Heger li deverekê proseyên bi vê awayî sîstema rêveberiya dewletê tehdît bike, ew prose bi ser nakevin. İlanlar, bir takım şeyler Türkiye herhangi bir devletin kamu düzeni içinde kabul edebileceği şeyler değildi. Sayın Genel Başkan, şimdi yine bununla bağlantılı olarak yani şu an Kobani soruşturması. Birêz Davutoğlu derbarê vê de niha ji ber bûyerên Kobanî lêpirsîn têne dest pê kirin. Gelek kes hatin girtin û doza wan berdewam dike. Yek ji wan jî Demirtaş e. Wek berpirsê wan bûyeran Demirtaş û siyasetmedar têne tohmetbar kirin. Hûn li ser vê çi dibêjin? Şimdi o hukuki bir süreç. Niha proseyeke hukukî ye. Nabe ku ez divê derbarê de tiştekî bibêjim. Lê divê wiha bibêjim. Her kî be bila bibe. Ez li dijî girtina siyasetmedaranim. Her wiha heta cezayê wan kesa neyê diyar kirin, ez li dijî binçavkirin û zindanîkirina wan kesanim. Ez vê yekê li her derê bi awayekê zelal dibêjim. Ango piştî ku kesek ji sûcê xwe beraet bike, her kî dibe bila bibe. Ne mümkün e 3 salan bu da rizandinê girtîmayîna wî qebûl bikim. Divê dadgeh di zûtirîn dem de biryara xwe diyar bike. Wê gavê prose hukukî dest pê dike. Di vî warî de ez bi awayeke cuda li proseyê dinêrim. Li herî dawî derbarê sûcdariyê de helbet ez nikarim kesekê sûcdar bikim yan jî bê sûc destnîşan bikim. Ew karê dadgeheke ser bixwe ye. Bi ta awayî jî bandoreke min li ser darazê çê nebûye. Lê belê divê derbarê de ez her tim dibêjim. Darizandinê ku bi demên dirêj girtî berdewam dikin, rê li ber binpêkirina mafên mirovan jî vedikin. Uzun tutukluk süreleri insan hakları ihlallerine yol açar. Demirtaş efendim, Demirtaş özelinde sormak istiyorum. Ez dixwazim derbarê Demirtaş de pirsek bi taybetî bipirsim. Proseya darizandina Demirtaş hukukî ye yan siyasî ye? İşte onu kastediyorum zaten. Hukuki süreçler. Gava ku proseyên hukukî ev qasî dirêj bidomin, wê demê helbet guman, endîşe û pirsên cuda derdikevin holê. Ango gava maveya girtîmayînê biryara dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê û darizandinê li dadgehên destûrî li pêş çav hatin girtin, divê em hemû rêzê li vê prose hukukî bigirin. Süreçlerinde bu konularda hepimizin o süreçlere saygı göstermesi lazım. Suriye'de Rojava'da Li Sûriye bi taybet li Rojavayê ji bo asta statuya rêveberiyeke Kurdî ku li gel Tirkiye jî di peywendiyek baş de be, hûn çi difikirin? yapının oluşmasına yaklaşımınız nedir? Kesinlikle bunun gerekli olduğunu düşünüyorum. Teqas tiştek wiha pêwîst e. Helbet peywendiyên li gel hewlêrê jî giring in. Lê ferqeke wiha ya Sûrî û Iraqê heye. Sînûrê Tirkiye û Iraqê herêmeke çiyayî ye. Sînûrê li gel Sûrî deşteke rast e û birêya trênê ji hev hatiye veqetandin. Bajar tev li nav hevin. Ceylan Pinar û Serêkanî yek bajarin. Girê Spî û Axçaqale jî wisa ne. Yani bajarek ji nêvê ve hatiye veqetandin. Lewma peywendiyên bi Sûrî re hîn girîngtirin. Dema peywendiyên Tirkiye li gel Sûrî baş bû, me de her axaftina xwe ya bi Beşar Esed re behsa mafên Kurdên Sûrî dikir. Ji Qamişlo heta Yayla Daxê li hin deveran Kurd, li hin deveran Ereb û Tirkmen hene. Ji bo aştiyeke rastaqîn, bi Sûrî re divê ev herêm tev werin parastin. Ji bo vê di serdema min de me pêşî şerta vîzeyê rakir. Da ku bajarên li herêmê bi hêsanî bigihêjin hev. Xeyala min ev bû û eleqeya wê bi siyaseta Osmaniyan re nîne. Dema Beşar Esed bi çekan êrişî gelê xwe kir, di 4 Nîsana 2011 de ez gelek caran çûm Sûriye û me sê tişt
پێشنیازی ئەساد کرد. یەک لە ناو سووری چاکسازیەکە بدە دەست پێکردن. دو سەربازان لە ناو باژاری نێزیکی گەل نەکە. سێ نastamaaya Kurdî li Sûriye binase û nastamaaya hemaletîbûnê bidewan. Kimliklerini tanımak ve vatandaşlık kimlikleri vermek. Suriyeli Kürtlerin kimlikleri yoktu biliyorsunuz. Bu şekilde programımızı sonlandırıyoruz. Em bi wî awayî hatin dawiya bernameya xwe ji bo beşdariya we gelek spas Birêz Davutoğlu. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bernameye me li vir bi davî dibe mêvanê me serokê giştiyê partiya dahatu Profesör Doktor Birêz Ahmet Davutoğlu bû û li vir bernameye me bi davî dibe em ji we xatir dixwazin bimînin xêr û xweşiyê de.